Ev nûçeya me jî hunerî ye. Hunermenda dengxweş Rojbîn Kizil straneke nû bi navê Keçê Dînê belav kiriye. Tekst û awaza stranê ji aliyê Rojbînê bi xwe ve hatiye çêkirin, tomarkirin jî wê bi xwe kiriye. Rojbîn Kizil klîpa strana Keçê Dînê li deşta Çiyayê Bagokê kişandiye. Birayê wê Zana Kizil kameramanî jê re kiriye. Rojbînê ji Rûdawê re gotiye wê du klîpên din jî li Nisêbîn û derdora wê kişandine ew ê wan jî di nava demeke kurt de belav bike. Xwişk. Rû gewre û por zerîn e, çiqas xwîna wê şirîn e. Rû gewre û por zerîn e, çiqas xwîna wê şirîn e. Derdê dila giran e, bila ti kes wê nekşîne. Belê xwişka wê Fehîme jî di klîpê de pê re ye û di temamê proseyê de jî alîkarî û piştevaniya wê kiriye. Rojbîn Kizil û xwişka xwe Fehîme li Almanya ji dayik bûne. Li zanîngehê beşê mafnasiyê dixwînin, bi eslê xwe xelkê navçeya Girê Mîra ne ku ser bi Nisêbînê ve ye. Klîb û stran bi temamî li ser YouTube û platformên din hûn dikarin bibînin. Temaşevanên hêja em gihîştin dawiyê. Her şad bin.